Serjimêrî heye li Kurdistanê temaşevanên hêja. Ev tiştê ku ez dibêjim ji bo Kurdên me yên Rojavayê Kurdistanê û Kurdên din yên ku li li vir dimînin yanî ne hemwelatiyên Iraqê ne, ne xelkê Başûrê Kurdistanê ne. Roja bîstê meha yanzdan heta 21ê meha yanzdan îsal vê mehê roja çarşemê û pêncşemê ji malên xwe dernekevin, Qedexeye derketina derve wan her du rojan dewam tune ye, deriyên sînorî girtine lê geştên ezmanî kar dikin yanî. Çima ez vî tiştî ji we re dibêjim? Ji ber ku wê li seranserê Iraqê û li seranserê Herêma Kurdistanê serjimêriya giştî pêk were yanî îhsa wê bijmêrin ka hejmara welatiyên Iraqê û Herêma Kurdistanê çiqas in, nifûs çiqas e. Ji ber wê yekê du rojan qedexeye derketin tune ye û ji niha ve jî hesabê xwe bikin yanî. Mesela karê we hebe biqedînin ji bo du rojan çi ji we re lazim be jî peyda bikin, xwarin be, vexwarin be, tiştekî din be, pêwîstiyên we çi dibin bira bibin, bibin ji niha ve biçin mala xwe, li mala xwe rûnin û li bendê bin 20 û 21ê mehê li Kurdistanê û li Iraqê serjimêriya giştî heye. Li mala xwe bin, wê karmendên serjimêriyê werin li malan bigerin, yek bi yek wê pirsa we bikin, çend kes li wê malê hene, çi karî dikin, ji ku derê ne, ne ji ku ne, çend jin in, çend mêr in, yanî hemû îhsa ev e, îhsayeke giştî ye, serjimêriyeke giştî ye. Hêviya min ji we heye, xelkê me yên ku ne xelkê Başûrê Kurdistanê ne, yanî hemwelatiyên din in, ji Bakurê Kurdistanê hatine, ji Rojavayê Kurdistanê, ji Rojhilatê Kurdistanê hatine, bi karmendên serjimêriyê re bibine alîkar. Lê ji bîr nekin 20 heta 21ê vê mehê derketina derve qedexe ye. Baş e. Berdewam dikim. Wezareta Navxwe ya Iraqê biryar da ku ji 25ê vê mehê heta 25ê meha bê yanî meha danzdan hemû koçberên Sûrî yên li nava Iraqê dimînin û hîn qaçax in yan jî hîn problem û pirsgirêkên wan ên bîrokratîk hene serî li daîreyên fermî bidin û rewşa xwe asayî bikin. Her wiha hişyarî da her kesekî yan jî kompanyekê, şîrketekê ku koçberên Sûrî bi awayên neyasayî bi qaçax derbasî Iraqê dikin yan jî derbasî Iraqê kirine û ji wan re kar dibînin, kar peyda kirine, dibêje Wezareta Navxwe ya Iraqê dibêje ew kes û ew kompanî, şîrket wê rastî cezayên yasayî werin. تنفيذا لما جاء ببنود قرار مجلس الوزراء المرقم 24832. Ji bo cîbicîkirina biryara Encûmena Wezîran a hejmar 24832 a sala 2024 an a taybet bi yasaya karê biyaniyan, ev biryar hate girtin. Tevahiya karmendên Sûrî, Bengladeşî û Pakistanî yên li Bexdayê û parêzgehên din dimînin ku bi awayekî qaçax ji Herêma Kurdistanê derbas bûne, divê ji 25 ê Mijdarê heta 25 ê Kanûna Yekem 2024 an rewşa xwe asayî bikin. Divê pêşkêşkirina daxwaznameyê bi rêya malpera or bê kirin. Her kes an jî kompanyayên ku destê wan di qaçaxçîtî, bicihkirin û karkirina karkerên biyanî yên bi awayekî nayasayî derbas bûne, wê ji bo dadgehê bêne şandin û rêkarên yasayî yên tund der mafê wan de wê werine girtin. Em ji welatiyan dixwazin ku rêkar û rênmayan bi cih bînin û xwe ji lêpirsîna yasayî dûr bixin. Ofîsa Navendî ya Pereyan li Rojavayê Kurdistanê di derbarê karê ofîsên serrafiyê de biryareke nû derxist. Li gorî wê biryarê bê wergirtina muhletê ruxseta fermî tu kes nikare ofîseke serrafiyê veke yan jî karê serrafiyê bike. Her di wê derbarê de qedexe ye ku her dikanek yan jî kompanyeke bazirganî yan her aliyekî din, kesekî din pereyan bibe û bîne yanî pereyan derxe derve, her kesê wê yekê bike wê were cezakirin. Yanî ji bilî ofîsên serrafan nabe li Rojavayê Kurdistanê û navçeyên Rêveberiya Xweser tu kesek bibe serraf û pereyan bişîne derve. Ev jî biryara Rêveberiya Xweser e, hûn li ser ekranên Rûdawê dibînin. Jîngeha Cizîra Rojavayê Kurdistanê ji ber avêtina zibil û gilêşê bi awayekî bê ser û ber dîmenekî neşîrîn û xerab nîşan dide. Desteya Jîngehê şiyariyê dide û dibêje, zuhabûna çemên. Xabûr û ceqceq, birîna daran, bikaranîna jeneratoran, muwelîdan û êrişên Tirkiyê hemû dibin sedemên karesateke ekolojîk. Bi nerîna berpirsên wê desteyê berdewambûna rewşê bi vî awahî li gel nebûna budçeyeke taybet ji bo parastina jîngeha Cizîra Rojavayê Kurdistanê wê bibe sedema karesateke hîn mezintir. Li gorî desteya jîngehê di salên şerê navxweyî yê Sûriyê de yanî ji sala 2011 heta niha 95% daristan û çavkaniyên xwezayî yên Cezîrê zerar dîtine. Yanî 90% jî dar li navçeyên sivîlnişîn hatine birîn. Jîngeha Cezîra Rojavayê Kurdistanê ji ber avêtina zibl û gilêşeyê bi awayekî bê serûber, dîmenekî bêmirês û pergalxirab nîşan dide. Desteya Jîngehê ya Rêveberiya Xweser hişyariyê dide û dibêje, Ziwabûna çemên Xabûr û Ceqceq, birîna daran, karanîna jeneratoran û êrîşên Tirkiyê dibin sedema karesateke ekolojîk. طبعا نتيجة التضرر الكبير الحاصل على البيئة في المنطقة والحصار الموجود والهجمات المستمرة. Ji ber ku jîngeha navçeyê zerar dîtiye û li gel berdewamiya dorpêçê û êrîşan ev yek bûye sedema jîngeh bêhtir ber têkçûnê ve biçe. Em dibînin rêjeya duxanê li nav hewayê ji ber bikaranîna jeneratoran û agirdankan zêde bûye. Di encam de nexweşiyên pişikê û penceşêrê li navçeyê zêde bûne. Bi nerîna berpirsên Desteya Jîngehê, berdewambûna rewşê bi vî awayî li gel nebûna bûdceyeke taybet bo parastina jîngeha Cezîra Rojavayê Kurdistanê dê bibe sedema karesateke mezintir a ekolojîk. دور على قطع تركيا للمياه الأنهار الرئيسية الفرات. Qutkirina ava çemên serekî ji aliyê Tirkiyê ve wek Ferat, Xabûr, Ceqceqê ji berî derketina şerê navxwe yê Sûriyê bûye sedema karesateke jîngehî ku ne kêmî şerê niha yê li Sûriyê diqewime. Em niha ji ber êrîşên Tirkiyê yên berdewam bo ser jêrxan û çavkaniyên me dinalînin. Di encam de em gelekî desteng bûne û nikarin beramberî jîngehê bi erkên xwe rabin. Em nikarin heta ti projeyekê jî cîbicî bikin. Li gor Desteya Jîngehê ya Rêveberiya Xweser, di salên şerê navxwe yê Sûriyê de 95% ê daristan û çavkaniyên xwezayî yên Cezîra Rojavayê Kurdistanê zerar dîtine. Di demekê de 90% ê daran li navçeyên sivîlnişîn hatine birîn. Her wiha hişyariyê dide ku eger ev rewş neyê çareserkirin, dê têkçûna jîngehê encamên pêşbînnekirî li pey xwe bîne. Lolo Xan, Rûdaw.